Serbilind in. Şervan bi çekên xwe, hunermend jî bi deng û awazên xwe li Rojava şoreşê bi rê ve dibin. Yek ji van hunermendên têkoşer û şoreşger Ferhat Bekhinadî ye ka em bêhtir di vê dosyê de wî nas bikin. Li Rojavayê Kurdistanê gelek hunermendên payebilind hene û ew bi deng û awazên xwe li kêleka şervanên xwe şer dikin. Werin dilanê bigirin, dest û milan bidin hev. Werin govendê bigirin, dest û milan bidin hev. Strana azadiyê hûn bixwînin bi roj û şev. Strana azadiyê hûn bixwînin bi roj û şev. Welatî xweş buhar e, Newroz ji bêhna yar e. Hunermend Ferhad Bekêna dijî yek ji wan hunermenda ye ku bi dengê xwe êş û azarên gelê xwe tîne ziman. Ji xwe Ferhad Bekênadî ji gundê Bobanê yê girêdayî bajarê Kobanê ye. Ew ji zaroktî ve dest bi hunera stranbêjiyê kiriye û di nava malbateke hunerî de mezin bûye. Bekênadî bi piştgiriya kal û bavê xwe dikarî bi kûrahî bikeve nava qada stranbêjiyê û bibe xwedî berhem. Ferhad Bekênadî hîna 16 salî bû berê xwe daye Başûrê Kurdistanê û li wir dest bi xwendin û naskirina hunerê bi awayekî zanistî kiriye. Sala 1995 an Bekênadî di nava komeke hunerî de stranan dibêje û tevî wan xelata baştirîn kom di Festîvala Helebçayê de werdigire. Her wiha sala 2004 an ew vedigere Rojavayê Kurdistanê û hunera xwe li ser axa bav û kalan dewam dike. Stranbêj û hunermend Ferhad Bekhinadî gelek helbest, stran û awaz li ser gelê xwe afirandine û cihê xwe di gelek navend û komên hunerî de girtiye. Bekhinadî di dirêjahiya temenê xwe ya hunerî de sê albom tevî hin klîpan tomar kiriye û di nava gel de belav kiriye. Hêjayî gotinê ye ku gotin û awazê hunermend Ferhad Bekhinadî ji aliyê gelek hunermendan ve hatiye ezberkirin û gotin. Tu şêrînî hey welat, biskên te.